Li wan bîranîna dinare dema ku şerê DAIŞ'ê dikir. Stêrk jineke şervan e. Segvan û qenas bi desteke jîr û jêhatî bû di cengê de. Lê îro mijara man û nemana wê tê gotûbêjkirin. Însanê ku şerê me nekin ti carê şerê kesekî nakin. Em ne aşiqê ku 24 saet em kuştinê bikin na. Însanekî îro êrîşî min neke ez êrîşî kesekî nakim. Heta weke niha hîna mufawedat berdewam in yanî ema YPJ her wê hebe. Zarokekî biçûk dewletê de kete dewletek bû kete bîrê de dinya û alem wî zarokî civiya. Dinya û alem wî zarokî kom bû lo îro xwîna kurda diharikê lê kes xwedî kurda dernakeve. YPJ sala 2015 li Rojavayê Kurdistanê hat damezrandin wek hêzeke parastina jinê û welat. Derbarê şerê vê dawiyê yê li ser Kurdan jî Stêrk dibêje xiyaneteke mezin bû. Bi xiyanet zoriya wan çû. Bi taybet şerê vê dawiyê de yê ku Dêrezorê, Dêrhafir, Tebqa, Şedadê li her derî de îxanet bû. Îxaneteke pir mezin, îxanetek îxanet bû. Yanî em çiqasî bêjin gereke ev însan gereke hesab bidin, gereke wisa derbas nebin. Ez gelek silaha hez dikim. Ez Sûqasê de ez gelekî hakim im. Bê silah jî jiyan nebe ez mecbûr im para silah xwe rewa esas bigirim. Kesekî êrîşî min neke ez êrîşî kesekî nakim. Kesekî hemberî min nerabe ez hemberî kesekî ranabim. Lê git ji sîlah dûr ketî vê yê bikê? Ez dilê xwe de silahê min bê. Silahê min bekî ne destê de bes dilê min de silah hebe. Û di mêjiyê min de wê hebe. 35% ê HSD'ê jin in, ev amarê hinek raporan e. Her çende HSD bi lîwayek û sê firqeyan tevlî artêşa Sûriyê dibe, lê hikûmeta demkî ya Şamê qebûl nekir jin jî tevlî artêşê bibin. Hikûmetê xwest Kurdan bi kolîjeyek polîsê jinan qaneh bike û di 14 Adara derbasbûyî de Wezareta Navxwe ya Sûriyê vekirina akademiyek polîsên jinê ragihand û bi dehan jin tevlî wê kir. Lê dema ku Fermandariya Giştî Yekîneyên Parastina Jinê di yekê Gulanê de serdana Wezareta Berevaniyê kir û bi Merhaf Ebûlqesra Wezîrê Berevaniyê re rûnişt, razî nebû bibe şirta. Em xwedî kurdîtiya xwe derkevin, em xwedî mafê xwe derkevin, xwedî zimanê xwe derkevin. Em zimanê me heye mecbûr in parastina zimanê xwe bikin. Zimanê min parastina wî jî bikin yanî. Stêrk dibêje mijar ne tenê qebûlkirin û neqebûlkirina jinê ye, lê mijar qebûlkirina Kurdan e. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Dêrikê.